Bi beşdariya gelek endamên wê, Navenda Kurdî ji bo lêkolîn û rawişkariya yasayî yasa, roja 26 heyva 4 2015 li bajarê Bonê li Almanyayê konferansê xwe yê salane li dar xist. Di konferans de kar û barên navendê yên sala borî hatin nirxandin û çawatiya bi pêşxistina piştgiriya doza Kurd li Sûriyê hate guftogo kirin. Li hundirê Almanyayê de taybetî karê me li ser projeyên weke piştgiriya penaberan bû û li derve Almanya li pişt de aliyê mafên mirovan de bi xurt bû, yani weke çûndina me Cenevê û çûndina me Rojavayê Kurdistanê me de proje de sala 2014 li derçe kirin ku rêvebiriya herêmê bi pêşkevê ku her du encûman dikarin bi hev re kar bikin û karê xwe xurt bikin. Navenda yasa û bi alîkariyeke fermî ji hikûmeta Alman di sala borî de du projeyên mezin duwarê perwerdekirina çalakvanên mafên mirovan, rojnamevan, parêzer û dadwaran de pêşkêşî kesên hundirê welêt kir. Me gelek kes perwerde kirin, ew jî wekî parêzer bîn, dadwarê Kurd bîn, ew jî ji bo mantîqa Kurdî birêve bin, herêma Kurdistana Rojava birêve bin. Kesên gelek giring hatin û li wê dê perwerde kirin. Weka yekî Emerîkî navî wî Scott bî heye, Scott weka bizne mudde'î l-am mehkema Yugoslavî bî, serokê mehkema Almanî bî hatî bî, ew jî hazir bî. Beşdarên konferans bi hev re bernameyeke fireh ji bo karûbarên her du salên bê amade kir. Koxalên wî yên sereke ew bûn ku têkiliyên navendê firehtir bibin. Di civîna me salane de îroj em bi giranî li ser projeyên pêşerojê sekinîn. Yani pêşerojê de gerek têkiliyê me bi dezgehên navdewletî û dezgehên Almanî, hem hikûmî hem nehikûmî jî em zêdetir bi wan re têkevin têkiliyê, têkiliya bi wan re mezintir bikin ji bo gog em kar û xebatê xwe ji bo doza Kurdî baştir brêkû pêk bikin. Li dawiyê komîteyeke birêvebir ji 9 kesan ji aliyê beşdaran ve hate hilbijartin. Di nav de serok û cîgirekî nû, ku erkê wê pêk anîna bernameya nû ye. Piştî du sê projektên serkeftî, Navenda Yasa dîsa hewildanên xwe dike ku projenên din karibe ji bo Rojavayê Kurdistanê pêk bîne bi alîkariya dezgehên Alman, her wiha dezgehên navnetewî. Maxim Isa, Orient News, Bonn.